Komkujiya Qamişlo got 27 tîrmeha 2016 ve hata rûdan ji aliyê terîristan ve gotê de bi dahan welatiyên Kurd bûne qurbanî xwe derbasî deng û awazên hunermendên Kurd kir. Oblaz û Bazê dixwazin bi zîbûn û xemgîniyê hûrgiliyên wê fermanê derbirînin. Vir ve beziyam, bur ve beziyam, çûn bi aliyê wê dojehê, wê dojehê. Ay Qamişloka ciwan, Qamişloka min, birîndara bêderman welatê min. Duwan stranan de hunermend dixwazin şîwe û direşiya dijminên milletê Kurd bi nav bikin çendî dijwar û bikîne û dixwaze me tune bike lê divê em jî beramberî wê yekê rêz bin. Dem derbas dibe, çîrok tên pêçandin, jiyan wê vegere, tenê wê bêdengiya malbatên qurbaniyan ji kesên şehîd bûyî di jiyana rojane de bimîne û dengê hunermendan dê wê yekê ji bo pêşerojê veguhêze. Di nav hemû miletan de hunermend dixwazin li gel şoreş, serkeftin şahî, xemgînî û dîlan û folklora milletê xwe bin û ew jî bi têlên amêrên xwe yên müzîkê û peyvên helbestên stranên xwe daxwaza yekrêziya milletê xwe dikin û tenê bersiv dimîne li cem aliyên siyasî û desthilatdar. قدرا من هاتبو دوي سبهيده دتقيني دشهيد كتم دناف خلكي خو زارا باضي عن شامم ججنا وبيروز به روجي وهصال بكيف وخشي به زيبير يا وكم ممبل شادي مكن از شهيد مسر بلندم خادز نكن اياس ولات وزان وكريم ديلان جنگو محمد وحكيم ونجبير نابن ونيل برشاضابن بيرانينا ونيل زرزمانابن نقري باجاري من وطارا من فالايا خورشید بی جوهر مایه روشک رشه برينا محمايه روشک رشه بحرام كردايه نقري باجاري من نقري فيدناكي قوت بقري